Van rojan gelek çîrokên serkeftina ciwanên Rojavayê Kurdistanê ku li Ewropa dimînin ji me re tên. Serkeftina we bêguman me kêfxweş dike û dihêle ku em bêhtir ji we hez bikin. Hûn di xwendina xwe de bi ser kevin, yekem derkevin, em ê jî di ekranên Rûdawê de behsa wê serkeftina we bikin. Îro mijara me serkeftina keçeke Kurd e ji Kobanê ye. Li Fransa dimîne, di bekalorya pîşesaziyê de bûye yekemîn. Navê wê Rama Bozan e, 20 salî ye, ji gundê Dugirkê Şêxan yê Kobanê ye. Ji sala 2019 ve li gel malbata xwe li Fransa dimîne. Rama Li Fransa di xwendina xwe de weke staylîsta port li seranserê Fransa bû yekemîn û û hate xelatkirin, du medaleyên zêrîn û medaleyeke almasî wergirtiye. Xelat ji aliyê kompanya navdar ya por Coloration Well a Fransî ve hate dayîn. Wê rama îsal biçe Madrîdê, wê li Îspanya beşdarî Şampiyona Cîhanê ya Stayla Por bibe. Ji Fransa ji bajarê Limoges Rama Bozan li gel min e. Rama tu bi xêr hatî û pîroz be bi rastî kêfa min hat. Ne tenê kêfa min kêfa hemû temaşevanan tê dema ku em yên weke we serkeftî dibînin. Dikarî ji min re bêjî Rama tu çawa bûyî yekemîn? Dem baş. Ez gelek spasiya têma Rûdaw û gelek spasiya te dikim mamoste Dilbixwîn ser vê stidafê. Min dest pê kir ji bû çar sal e 2019 de li Fransa me. Min salê min orta sala 2021 dest pê kir. Ez nîvî salê de ketmekê. Dema min dest pê kir min pir unsurî dî, pir çetinî dî. Min re mektebê gotin tu mustehîl e derkevî, tu mustehîl bi vê merheleyê gî yan va deran gî em em naxwazin ênî tu çêtir e em pir çetin yanî min ji pir çetin dî. Dema hîsal me dest pê kir fehsê me derketin ez a yekê derketim Fransa de. Aha. Yanî unsirî lem rama tu behs dikî yanî ji ber ku tu xerîb bûyî bawer nedikirin xerîbek yekem derkeve û bi serkeftî be. Min re hevalê min mektebê digotin digo tu ji dewleteke din hatî û tu hatî şûnê me bibî. Aha. Tu hatî tu nikanî bibî. Tu nikanî şûnê me bibî bi mertebê yekê. Tu Fransî ne zehmet bû ji te re ziman? Pir zehmet bû. Salên îsteh em hatin em Parîsê rûniştîbûn. Aha. Em nekirine mektebê. Sala nisiteh bû. Em neqila bajarê vî vî bajarê niha lê dimînim Lîmoj bûn. Korona dest pê kir. Dema Covid bû em nikan bû. Yani gît malê xwe de rûdiniştin. Min xwendina xwe dest yanî ziman mal xwe hot kir bi xwedî xwe re û xwîşkê xwe re ser enternet me xwe hot kir. Salî dema ez ketime mektebê go go yanî te berê zimanê Frensî nebirî Ey pir çetin em vê bibînin. Bes dema ku min dest pê kir, min got ez kanim û ez ê bikim. Te israr kir yanî. Erê min israr kir. Te baş kiriye. Tiştekî din meselen çi ye yanî çima ev xelat dane te? Du xelatên zêrîn, xelateke elmas dane te. Çi ne ev? Ke efdel ke efdel musaffifet şe'r yeka ke efdel musaffifet şe'r û yek jî a tewre elama tewre bilind di Fransa de di ewa xwe de senewiya xwe de û mîdalya almasî jî a market wêla li alemiyê. Ew gelekî nas kiriye. Erê gelek vê markê nas dikin. Xelat kirin min ke afdel koleksiyon ke afdel yek buyaxan tiştan yanî Ê por ne? Stayla por. E baş e Rama tê çi bikî? Tenha xelata herî baş Fransa stand, tê yekemîn derketî. Edî tê çi bikî? Meşrûeyê te, projeyên te çi ne? Niha ez li Madrid, dawa Madrid ji min re hatiye. Ez herim isbuekê marketê Wêla, Şoskof, L'Oreal, Înwaş, marketê alemî modyalê xwe li Îspanya heye. Em ê herin tê de mişareke bikin û ez ê bitûla nîhaiyet afdal tillab li misefifî şe'r şarik bikim. Îsal Hilmê min ez ekîpê Fransa kem. Bînî ekîpê topê hene li her dewletê. Vê derê ekîpê wergerî por hene Ewropa mesil dikin. İnşallah sal me de ez ekîpê Fransa kem. Te berê ev kara kiribû? Li Kobanê yan jî li Na, emrê min gî 20 sal bûn. Min bes porê xwişkê xwe çêdikirin, ê xwişkê xwe çê. Te xwe li ser porê xwişkê xwe çêkirê kabinê te çend caran porê xwişka xwe jî şewitandiye. Wa na wala pir neşewitan. Wala ji ber ku ev boyaxkirin û ev çi nizanim nav mavê ecêb hene ê por ekîd şewitandin û reng ji por bibî te mecbûrî madeyeke din bi kar tînî ew made dibe sebeba şewitandina por. Min şahadê xwe mêdelî xwe ino ke efdel yek ne dişewitînê û rind çê dikê ew dikê stand. Berî te kurdan qet ev xelat wergirtine, standine? Berî min kurdan na. Qegê yek ji Kobanî tune li Fransa ve xelata girt. Aha ne tenê ji Kobanî li cem e yanî li Rojavayê Kurdistanê yan jî li Bakur li cihên din ev te bihîstê ku ev xelat wergirtine? Aha. Baş e, tu dî riya te vekirî be û hêvî dikim biçî li Spanya bibî şampiyon bi rastî tu ji bo yanî şampiyona bibî şampiyon ji bo Kurdan jî tiştekî gelekî girîng e. Malbata te jî bêguman alîkariya te kir. Ji ber ku min dît bavê te pir îsrar dikir ku tu derkevî pêş bi rastî tu di ragihandinê de derkevî. Ez pê hesiyam ku ew li pişt te ye yanî. Pir dixwaze tu li pêş bî. Dema min dest pê kir va karê xwe de pir milet min dikire eyb digot tu keçekî yê tişto poran çîkî va kara ji te re navê. Bavê min digot na digot ez pişt te de me tu bike û ez te fexûr im. Gelekî spas. Baş e te serê bavê xwe bilind kir. Gelekî spas. Rama Bozan ji Fransa ji bajarê Limoges. Gelek spas tijare jî. Sağ bî. Çi bû êdî dawî bû ne hat me dawiyê spas ji we re jî ku we temaşe kir û mala we ava heta sibe saet 7 bi dema stûdyoyê Rûdawê ji vê derê bi xatirê we.